Jiyan Hisên, endama Koordînasyona Meclisa Jin ya Bakur û Rojhilatê Sûrî de. Rastî Meclisa Jin kîjan demê hat avakirin û hedef û armanca wê çi bû û çima hat avakirin? Di 2019 de gelek rêxistinê jin di Bakurê Sûrî de hatin avakirin. Her rêxistinek rêziknameya wê hebû kar û xebatê xwe dikir. Lê em bibînin hemû jin ji bo karekî û ji bo yek hedef û armancî kar û xebatê xwe dikir. Wê demê Kongra Star pêwîst dît ku kombûyînek ji van rêxistinan bê çêkirin ji bo dema karekî bikin karekî hevbeş be û girîngiya wî karî hîn bêhtir hebe. Ji bo wilo Kongra Star dest bi wê mubadereyê kir, wê însiyatîfê kir. Serdana partiyên siyasî kir, serdana saziyên civaka sivîl yê ku karê jin dikin, serdana pêkhateyan hatin kirin û meşrûekî wilo hat terhkirin. Gotin însiyatîfek wisa heye em dixwazin meclisekê ava bikin, hemû rêxistinê jin cihê xwe tê bigirin û ev serdan dema hat kirin ji hemû aliyê hat qebûlkirin. Her kesî got em kêfxweş in ku meclisek wilo bê avakirin û meclisek bifsî wan ji hemû rêxistinê jin re. Ji bo wê komîtak amadekar hat hazirkirin wê demê. Haziriyê kongrê damezranîner hatin hazirkirin. Di xîlalê em karin bêjin du meha de heme tiştê xwe hazir kirin. Di 14 meha şeşa de 2019 kongrê damezrîner yê Meclisa Jin yê Bakurê Sûrî hate avakirin. Wê demê em karin bêjin hinek dawe ji derveyî Bakurê Sûrî hatin şandin. Şandeyek ji Başûr hatin tevlî vê kongrê bûn û rastî rêziknama wî meclisî di kongir de hate xwendin û hat erêkirin û hate tesdîqkirin di kongir de. Wê demê em karin bêjin di hundirê kongir de koordînasyonek hat hilbijartin. Ew koordînasyon wê demê 17 kes bûn. 17 kes him ji partiyên siyasî, him ji saziyên civaka sivîl, him kesên serbixwe, him pêkhateyî, him kongra star hatin damezrandin. Yanî di wê di wî kongrê de em karin bêjin koordînasyonek ji 17 kesan hat avakirin. Dema ku ev kongre yanî ev meclis hat avakirin em karin bêjin bersivek bû ji êrişê ku dihatin kirin. Ji ber ku me didît her ku destkeftiyek li Bakurê Sûrî dihat avakirin û taybet jin tê de serkêş bû, rola jin tê de hebe, jin dihat hedefgirtin. Ê me dixwest dema ku ev hêz heme bigihê hevdû hêzek wê hebe, kare li hember dagirkeriyê û li hember êrişê ku li ser Bakurê Sûrî tê kirin bibe bersiv. Ya dîtir hedef û armanca wê ew bû jî ku em çawa karibin bigihên rêxistinê jinê dîtir, ne tenê di asta Bakurê Sûrî de, him di Sûrî de, him di asta Rojhilata Navîn de û em jinê çawa pêş bixin di milê xwe yê siyasî de be, di milê xwe yê civakî de be, ku çawa rola wê di avakirina wê civakê de hebe, jin çawa mafê xwe zanibe, erkê xwe zanibe û çawa xwedî li mafê xwe derkeve û ji bo taybet jî bersiv ji van êrişê ku li ser jin tê kirin. Rastî em karin bêjin di 2019 heta roja me îro de gelek kar û xebatê Meclisa Jin hat avakirin. Tê de girênbûna jin ku çawa bi yek helwestî, bi yek hedef û yek armancî kar û xebatê xwe dida pêş. Yanî dema bûyerek çêdibû, dema ku jin bi hevdû re li hember wê bûyerî disekinî û dengê xwe bilind dikir, ew hêza jin bi hevdû re li hember dijmin, dijmin ji wê hêzê tirse. Ema dema ku mere perçe perçe bi, dijmin hêdî hêdî kare me tune bike. Ema dema hêza jin hebe di asta Bakurê Sûrî de xweste jin bigihêjin hev, ez karim bêjim di kongreyê yekemîn de em belkî 110 jin di wî kongrî de hazir bûbûn û ew kongir bi hinek biryarnê girîng derketin û rastî gelek kar û xebat bi hev re hat meşandin, bi yek helwestê dema daxuyaniyek dihat dayîn ya dema bûyerek çêdibû derdiketin xwepêşandan helwestê xwe nîşan dikirin, ji bo wê hevgirtin her û her di nav jina de hebû. Ew jî xurtbûnekê di di rola jin di Bakurê Sûrî de. Karê me yê rêxistinî rastî me got em wek Meclisa Jin him milê xwe yê siyasî heye, di milê xwe yê civakî heye, di milê xwe yê çandî de heye û di milê xwe yê civakbûnê de heye. Ji bo wê em karin bêjin kar û xebatê xwe wek Meclisa Jin dema ku ji destpêka hatiye avakirin heta roja îro piştî kongrê damezrîner me hemen du komîte ava kir. Yek jê komîtak me ya destûr bû. Ji ber ku em dibînin Sûrî ber destûrek nûv diçe. Me xwest em wek jin rola me di nivîsandina destûra Sûriyê pêşerojê de em wek jin rola me tê de hebe. Ji bo wê komîtak hat avakirin ji ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî him pêkhateyên Kurd, him ê Ereb, him Suryan cihê xwe tê digirt û di asta Bakur û Rojhilatê Sûrî de ez karim bêjim di xîlalê sal û nîvekê de ev komîte rojane yanî. Mehê du car sê car rûdinişt li desatîr, destûrê cîhanî ê dewleta dixwend. Ji ber ku me dixwest em destûrekê binivîsînin, ev destûr him rola jin tê de hebe û him giştî be û em çawa bi çavê jinên Bakurê Sûrî em destûrek çawa dixwazin. Û tê zanîn heta roja îro Bakurê Sûrî him ji mufawedata dûr in, him wek rola jin di hundirê van destûra de tune bû. Yanî ku hebû jî nisbek pir kêm bû. Me got ê me bera ru'yak me yê destûrî hebe. Dema ku Sûrî dibêjin hûn Bakurê Sûrî hûn karin beşdarî mufawedata bibin, hûn karin li lijna destûrî cihê xwe bigirin, bera tiştekî me yê hazir hebe. Di xîlalê sal û nîvekê de ev komîte karîbû belgak amade kiriba. Ev dihat naskirin bi ru'ya jin ya Bakurê Sûrî de ji bo destûrê Sûrê pêşerojê çawa be. Destpêkê de hinek biryarê giştî, dûv re hinek biryar taybet ji bo jinê di destûra Sûrî de wê çawa be. Ew destûr dema yanî ew roya hanê dema hat hazirkirin li ser hemû rêxistinên ku cihê xwe di meclisa jin hate belavkirin, nerînên wan hatin girtin. Tiştekî ku kêm mabû hatibû jibîrkirin, hek nerîn hebû lê hat zêdekirin. Ana ew roya ez karim bêjim di li cem meclisa jin ya Bakurê Sûrî hazir e. Dema ku heger em her û her em dibêjin em dixwazin yanî ev bûyera ku Sûrî krîza Sûrî çareser bibe em timî daxwaz dikin em dibêjin em ji perçak Sûrî ne me xwe ti carî Sûrî perçe nekiriye em dixwazin çareseriya Sûrî di nav xelkê Sûrî de çêbibe em bi wê ruya xwe yê destûrî cihê xwe di komîta destûrî de bigirin û em bikin ev ruya me ne tenê di Bakurê Sûrî de bibe di asta Sûrî giştî de. Ya dîtir komîta me din ya ku hat avakirin komîta qanûnî bû. Wek dihat zanîn 2014 him malê jin him meclisa edaleta jin qanûnê jin dabûn nivîsandin û belav kiribûn. Li gor wê demê rastî sal bi sal guhertin çêdibe. Rastî têkeve hinek aliyên miriyetê ne di hemê ciha di hinek ciha de hinek ciha rastî redkirinê hat û hinek ciha hat qebûlkirin. Lê ev jî ser hişmendiya civakê dimîne. Ji ber ku em zanin meselen jin çiqasî rastî êrîşa bûye, hişmendiya ku li ser jin hatiye meşandin, ew jî tekoşînek jê lazim ku tu jinê bigihîn wê asta ku çiqasî li ber xwe bide, zanib mafê wê çi ye, ev zagon ji bo çi ji bo wê hatin nivîsandin û taybet di çanda me yî Bakurtî Sûrî de, çanda Sûrî de dihat naskirin ku jin bêrol e. Ev çanda ku pirjinî, zewaca temenbiçûk pir hatibû belavkirin. Taybet piştî krîza Sûrî em karin bêjin Yanî di şera de her timî jin dibin qurban. Ev bûyerana jî me dît her ku diçû pêş diket. Ji bo wê ew qanûn hatin nivîsandin. Ê tenê ew qanûn em karin bêjin di asta Cezîrê de hat tebqandin. Lê piştî gelek hevdîtina bi jinên pêkhateyên Ereb yê ku herêmê ku ana rizgar bûne heger tebqa bi Reqqa bi Minbic bi Dêrezor bû digotin mazar we ev qanûn we we çêkirî ev zagon. Hûn dibên ji bo Mafê jin e, ji bo jinê ye. Em dixwazin ev zagon li cem me jî bê tetbîqkirin. Rastî ji ber ku li wê deka pir tehdil jinê tê, pir yanî di çanda pêkhateyên ereb de zewaca temenbiçûk û pirjinî pir li pêş e. Ku em dixwazin em jî li himber vê çandê em bisekinin, em van van bûyeran em bisekinînin. Ê me xwest em vê zagonê bikin di asta Bakurê Sûrî. Ji bo wê me komîta xwe çêkir. Ew komîte û ev komîte bû komîtek. Yanî him mala jin, him meclisa edaleta jin, him endamê meclisa jin ya Bakurê Sûrî cihê xwe di vê komîtê digirtin. Ew jî hinek guhertin di hinek benda de hebûn. Ji ber ku me xwest bibe di asta Bakurê Sûrî nêtin asta Cezîrê tenê di di hinek tedîlat çêbûn. Ew jî di kongreyê me yekemîn ê ku di 2021 de hat lidarxistin, hat sedqandin di kongir de di bi hazirbûna hemû endama. Li gor wê ana ew komîte gerek vê zagonê rake Meclisa Giştî ya Bakur û Rojhilatê Sûrî ya girêdayî Rêveberiya Xweser ji bo bê sedqandin ji bo ku ev qanûn bibe qanûnek yanî bê tetbîqkirin di giştî Bakur û Rojhilatê Sûrî ne tenê di asta Cizîrê de. Ev her du komîte bûn. Lê li kêlek wê jî gelek kar û xebatê dinê jî hatin meşandin. Karibin di milê siyasî de em çawa jinê pêş bixin? Di milê hinek semîner yanî me hinek semîner hazir kirin. Ew semîner me jin hedef girtin, me xwest em bidin jina. Ew semîner yek jê welat û welatparêzî çi ye? Jin bi çi bi çi yanî kîjan mefhûmê li welat û welatparêziyê jî dinere. Ya dîtir jin û siyaset. Ji ber ku em dibînin meselen jinê me yê Sûrî di her timî dûrî siyasetê bû. Jinek ku di siyasetê de biştexiliya her timî rê li pêşiya wê dihat girtin. Me xwest em di vî milî jî hinekî jinê pêş bixin. Ev semîner jî meselen jin û siyaset gerek jin çawa nêzî siyasetê bi gerek wî mefhûmî bişkenîne. Gerek bêjin wela jin jî kare siyasetê bikin. Ya dîtir tekoşîna jin yanî dîrok her timî xwe nû dike. Ji destpêka em karin bêjin ku jiyan hat afirandin heta roja îro em dibînin her û her jin di nav tekoşînê de ye. Em ne tenê tekoşîna jinê ya kurd tenê bêjin hemû jinên cîhanê jî hebû tekoşîna wan hebû belkî heta demekê ew tekoşîn dihat meşandin bîkûn li himber wê radibûn ew yanî ew şoreş disekinandin. Lê e dîsa jî ev şoreş berdewamiya wan şoreşan e em dibînin meselen li kêlek wê jî me hinek muxeyemat rewşa jinên ku di muxeyemata de meselen muxeyemê Waşûkanî hebû koçberên Serêkaniyê yê ku tê de muxeyemê ku li Şehba xelkê me yê Efrînê yê ku tê de koçber bûne her wiha muxeyemê me yê Newroz yê li aliyê Dêrikê ew jî him xelkê Yêzîdî û hinek xelkê me yê Rojava jî cihê xwe tê digirin. Her wiha muxeyemê Erîşa yê li aliyê kantona Hesekê dikeve ew jî hatin hedefgirtin û ev semînerana li wir hatin dayîn. Ya dîtir jî dema ku meclis hat avakirin me xwest em danasînekê mesela ev meclis çima hat avakirin, hedef û armanca wê çi bû? Ji ber ku her kesî rastî hingî rêxistinê jin hatibûn avakirin her kesî nizanîbû meclisa jin çi ye. Her kesî digotin meclisa jin meclisa jinên Sûrî ye. Nizanîbû ev ji meclisa jin ya Bakur û Retê Sûrî ye. Me xwest em vê jî hinkî ji hev derxin em bêjin na meclisa jinên Sûrî di asta Sûrî de ye lê ême em di asta Bakur û Retê Sûrî de ne kar û xebatê me ev e me rêziknama xwe ji wan xwend. Ew jî civîn meselen li aliyê Holê hat çêkirin, li Dirbêsiyê hat çêkirin, li Qamişlo, li Girkêlegê, Dêrik, Çilaxa, Tilberek ev civînana jî hatin çêkirin û danasîna meclisa jin bi wan hate naskirin. Rastî belkî rewşa em karin bêjin piştî êrîşa ku li ser serê Kaniyê û Girê Spî çêbû û koçberî çêbû pir bandor li kar û xebatê meclisê jî hat kirin. Ji ber ku em di asta Bakurê Sûrî de bûn navenda me esasî li Qamişlo bû. Me yanî ti armancê me tune bû ku em mekatibê xwedinê jî vekin. Lê piştî dagirkirina herêma Serê Kaniyê û Girê Spî ji aliyê dewleta Tirk de û koçberbûna ku çêbû û rê hat kutkirin, Êdî em û herêmê rizgarkirî qutbûnek ket navbera me. Yanî demekê ez karim bêjim heta sê meha jî em nikarîbû gihaştana hev. Him rewşa rê ewlehî me nikarîbû û him jî êrîş û him jî rewşa korona ya ku cîhan giş li ber wê nikarîbû tu çareserî bidîta. Ji bo wê jî me navendek xwe li Reqa vekir, mektebek yanî em karibin bêjin. Hevalê me yê wê deka li wir jî kar û xebat dikin. Sê heval ana nûner li wê deka temsîla yanî cihê xwe li mekteba Reqayê digirin, kar û xebat dimeşandin. Ji pêkhateyên Ereb in ê wê herêmê. Ew jî karê wê herêmê dişopînin. Wan jî gelek civîn, semîner him li Tebqa, Reqa, Minbic, Dêrizor hatin çêkirin. Ew jî ji erkê me ye ku em rêxistina xwe li wir hîn xurtir bikin. Taybet ji bo ku ev zagonê ku wan bi xwe daw kiriye. Gerek erdiyek li wê deka hebe ji ber ku rastî jin daxwaza vê qanûnê dike. Ê gerek em li wê deka erdiyekê biheyînin ku jin rabe bê em van qanûna dixwazin ne eno ferd hatî kirin ya heman em karin ferd bikin ser wê miletê. Yanî ku çanda wê deka ku jin bi xwe nebêje rast e ev zagon ji bo me hatiye ji bo mafê me hatiye tu nikar zû zû wê zagonê li wir bitebiqînin. Hîn mentiqek eşairî adet û teqalîdê civakê li ser wan pir tesîr dikin. Lê ew jî erkekî me ye ku em bêtir erdiyê li wir hazir bikin ji ber ku ew qanûn rastî li wê deka jî bê tebqandin. Wekî dîtir yanî me dixwest em hinek nedwatê ser înternetê ser Zoom. Te ji ber ku rewşa korona êdî biryar hat stendin ku em xebatê mezin çênebin, nedewat çênebin. Me xwest em di riya Zoomê re him têkiliyê xwe yî bi jinan re em hîn berfirehtir bikin, em hîn zêdetir bikin, em karê wan nas bikin, ew karê me nas bikin, em carna hinek biryar hebin ya hinek kar û xebat hebin em bi hev dûr bikin wê baştir be. Ji bo wê jî me dît yanî şoreşa Sûriyê em karin bêjin 10 sal derbas kir, yanî 11 sal derbas dike em karin bêjin. Me dixwest têkiliyê me bi jinên Sûrî hebe. Ji bo wê jî ana ew rêxistinek wan heye jê dibe Rabita Nîsa Sûriyat. Em bi wan her û her di têkiliya de ne. Ez karim bêjim me sê nedwatê ser Zoom çêkir di asta Sûrî de. Taybet yanî enwanê wê çi bû? Tesîr el ezme Sûriye ala waqi el mer'a fî ezme Sûriyeyê.